Di 24 demjimêran de 12 leşkerên artêşa Tirkiye li Herêma Kurdistanê hatin kuştin û 13 din jî birîndar bûn. 25 gerîlayên PKK jî canê xwe ji dest dan. Ev amarên fermiyên Tirkiye ne. Ev der Odaya Operasyonên Wezareta Beravaniyê ye li Enqerê. Wezîrê Beravaniyê Yaşar Güler dibêje, şeva borî çendîn pêgehên PKK li nav Herêma Kurdistanê bombaran kirine. Hevdem, artêşa Tirkiye çend cih li Rojavayê Kurdistanê jî kirine armanc. Bu stratejimizi uygulamayı son teröriste Li ser cîvcîkirina vê stratejiya xwe heta ji navbirina teroristê dawî berdewam dibin. Tirkiye li Iraqê an Bakurê Sûriyê rê nade damezrandina statûyeka terorê. bir terör yapılanmasına müsaade etmeyecektir. Şerê navbera gerîla û artêşa Tirkiye di rojên 22 û 23 vê mehê de li navçeyên Sînûr ên navbera Herêma Kurdistanê û Bakurê Kurdistanê bûye û PKK dibêje. Di şer de 36 serbazên Tirkiye kuştine û dest jî danîne ser 17 çekan. Kasım 2023 Surtepe. Kuştin û birîndarbûna wan serbazan jî bû sedema karvedanên fraksiyonên navparlamentoya Tirkiye. AK Parti, MHP, İYİ Parti û Saadetê daxuyaniyeke hevbeş belav kirin. CHP, li gel ku PKK şermezar kir, amade nebû wê daxuyaniye îmza bike. Parlamentoya Tirkiye divê bêyî ku demê wenda bike rûniştineke girtî organize bike. Hatina Wezîrê Beravaniyê bû parlamentoyê û dana zaniyariyan bû parlamenteran neçarî ye. Çima rê li ber wê êrîşa xiyanetkar nehat girtin. Berpirs xemsar bûn, an na. Artêşa Tirkiye nêzîkî 2 sala operasyona bi navê Pence Kilît li navçeyên Avaşîn, Metîna, Zapê li nav axa Herêma Kurdistanê bo serpêgehên PKK ragihandiye. Wezareta Beravaniyê ya Tirkiye can ji destana 841 gerîla û kuştina 123 leşkerên artêşa welatê xwe di çarçoveya vê operasyonê de ragihandiye. HPG jî kuştina 3006 leşkerên Tirkiye û can ji destana 400 gerîlayan ragihandiye.